Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum rahmetullahi ve berekatuhu. Gelî temaşevanê hêja, rêwiyê welat vê heftê li bajarê Amedê li navçeya Hezroyê ye. Navçeya Hezroyê di nava çiya de ye. Lê belê wexta ku meriv ji aliyê Amedê de tê, neqebekî mere derbas dibe, mere tê navçeya Hezroyê. Navçeya Hezroyê ji ber ku cî wî pirî ne misaîd e, Daîma însan ji vê derê derketin û çûnin bajarê mezin, çûnin welatê Anadolê. Ji ber vê yekê nifûsa wî zêde tune, nifûsa Hezro zêde tune ye, lê belê der û dorî wî gund e, rezê wan heye, çiyayê wan heye, avê wan heye, lê belê em dibê av wek her derê ana avê Hezro jî kêm bîye. Ez dixwazim hingî bi kurtayî behsa dîroka Hezro jî bikim. Hezro bi eslê xwe cihê dîrokî ye. Heta Eyûbiya li vê derê camî, Camiya Mezin ava kiriye. Digel cihê kevn, cihê tarîxî bajarî wî jî heye. Lê belê pişt re ev bajar mezin nebûye, ev cî mezin nebûye. Heta 1943 ya ev der hê wê çaxê nû bûye navçe. Ji wê çaxê heta wê çaxê Bi Farqînê ve girêdayî bû, ne navçeya Diyarbekir bû, nebû navçe, lê belê ji 1943 ya şûnda ev navçeya Hezro bû navçeyekî Amedê, a ji wî tarîxê heta ana navçeyekî navçeya Amedê ye, lê belê navçeyekî nîzî Amedê ye, navçeyekî piçûk e, navçeyekî şêrîn e, bi dîroka xwe û bi çanda xwe em ê jî ka. Bi vî çand û dîroka Hezro em ê dest bi gera xwe bikin, hûn jî bi me re bigerin, hûn jî me re bişopînin. Kerem ki gelî temaşe. Temaşevanê hêja, em li navçeya Hezro, em li ciyekî qedîm, em li ciyekî dîrokî, em li ciyekî manewî nin. Me xwest li vî ciyê dîrokî, li ciyê manewî em hingî bêhna wî bikişînin. Em bişopînin ka vî ciyê manewî, vî ciyê xweş, Avakirina wî, dîroka wî, çêkirina wî bi çi hawa ye? Me xwest hem em bi vî mekanî bibînin, em hem li vî mekanî em ê behsa vê derê bikin li navçeya me ne Hezroyê. A ji ber vê yekê em ana li nîvî vî mekanê manebînin, mêvanekî min li cem min e. Mêvanekî min ê bi qîmet, bi rûmet, ez ê mîkrofona xwe dirêjî bikim û ez jê bipirsim, Gelo dîroka vê derê çi ye? Kê ava kiriye û ev der çi ye? Ez ê jê bipirsim. Lê belê ez ê ewilî mêvanê xwe nas bikim. Navê we bi xêr birayê min? Mela Ehmed ji. Mela Ehmed tu ji Hezro yî? Eslen ji Agrî me. Agrî, maşallah. Ji kêrê Agrî birayê min? Xamûr. Belê serçava re hûn li vira wazîfedar in ne were birayê min? Belê. Çend sene hûn li vira din Mela Ehmed? Sala duduyan e. Belê. Belê. Pekî Mela Ehmed em ana li kê derê nin? Em camiya mezin Hezro bi navê dinê dibêjin Ulu Camî. Belê. Ev camî donema Eyûbiyan da. Sala 1200 veya axiriyê dusudî de, 1200, 1300, yanî dîroka vê digihîje 700 sal berê. Belê. Donema motîfê Eyûbiyan ser in. Lewra ev camiya wî mesela motîfê Pir dîrokî em dikarin mêze bikin. Xelwetxana wî, mînara wî û qubba wî tev dîrokî ne înşallah. Belê. Peki sêde te got xelwetxane. Belê. Te got xelwetxane. Gelo ev xelwetxane ji bo çi bû? Çi lê dihat kirin? Tabi ehlê tesewufê dibêjin înziva yanî uzlet, heyata uzletê. Belê. Dibêjin enfusî tefekkür. Yanî cikê de qebrê tefekkür bikin, axîretê tefekkür bikin. Ji bo wê tenê bisekinin. Bi eşq û muhebbeta Xwedê re xelwet. Xelwet bike. Yanî tiştekî helawet dibêjin şirînayî. Ew tefekkür wisa şirîn bûye ji ber wan. Belê. Belê. Sedem ji ber ku vê balgeşa min kişand. Yanî mesela di nîvê camiyê de, di binê camiyê de xelwetxane. Ji ber ku balgeşa min kişand loma min ji te pirsî. Pekî sedem ev piyê min ê çepê. Ev ciyekî heyî. Gelo ev çi ye? Eva jî tabî mezhebê Îmam Şafî de Îmam ku îqtida ji bo ku îmam re sehîh be gere baxlantîk hebe qata binî re ya xarê re û deng here vekirî be. Yanî gere waqifê hereketî wî be. Waqifê hereketê wî be yanî îqtida pê sehîh bibe mezhebê Îmam Şafî de. Ev mîmarî jî gorî mezhebê Îmam Şafî wicûd girtiye. Bi wî şeklî du hev Yanî derê xelvetê, pencerê xelvetê şibak çêkirine. Ev şibak jî tabî mîmarî de xisûsiyetê wê, meslehetê wê pir zêde ne. Cudayî jî ne were Seydayê min. Pekî Seydayê min mesela te got quba wî, te got minara wî, şeklî wî nê mîmarî di kurtanî kane behs bike? Belê ev tabî coğrafya îtibarî le mesela Eyûbî mîmarîsî, Sîlvanê jî, Ferxînê jî, Selahattîn Eyûbî camî. Motîfê wan dişebihin hev da. Mîsal Selahattîn Eyûbî camî tu qubba wî mêze bikî, mînara wî mêze bikî, motîfê mîmarî çi mêze bikî tev Dönema Eyûbî dide berçavan. Belê. Yanî mînara wî mesela meslehet. Me çawa got ev ji bo ji bo mezhebê Îmam Şafî wî şeklî xelvetxane şibakê wê çêkirine. Mînare jî wî şeklî ye. Yanî qelem mînare şeklî dibêjin. Ew derketina şerefê pir zor e. Feqet meslehetê vê mînarê yanî pênc wext Îmam ku derê ezanê bixwîne şerefê de pir geniş çêkirine. Ev jî xusûsiyeteke donema Eyûbiyan de. Yanî ji bo ku seyda rehet kane bi derkeve minarê. Belê, belê, belê. Wî şeklî mînare genî ew çêkirine. Mezin yanî çapa wî mezin çêkirine, fire fire çêkirine. Ev jî xusûsiyeteke tabî quba wî dîsa wekî ya Farqînê, Farqîn Ulu Camî. Ew jî heşt koşe ye. Yanî wekî Osmanliyê qubbe şeklî nîne. Heşt koşe ye. Ev jî xusûsiyeteke cuda ye yanî. Belê. Pekî Sêdayê min. Mesela me mekanekî wiha cuda mezevt kiriye û gumana min jî pê çêbîye dengê te ji bo sûreta te ne xweş dengê te jî xweş e wer gumana min pê çêbîye. Gelo ciyekî wiha mekanekî manewî qesîde û tişkî û xweşê manewî tu kane ji me re bixwîne? Înşallah, înşallah em Tu ji me re bixwî Seydayê. Ewil Mele Beşirê Mala Badê ew jî ji Ferxînê ye. Belê. Qesîdek nimîsiye ew jî qesîde wî înşallah em ê bes ew bikin. Em ê pêşkêş bikin me re. Pêşkêş bikin înşallah. Piştî wê qesîdek Ehmedê Xanî her kes malûm e. Belê. Dîvana wî de derbas dibe ey şukrê te cewhera zibanê. Belê. Ew jî me besta wî ew kiriniye elhamdulillah. Me bi xwe çêkir aîdê me ye. Ev xwe xwe pîroz dikin. Belê belê. Seyda em wê çaxê her du jî ji me re bi kurtayî bide xwendinê em em ê li te guhdarî bike. Kerem ki Seyda. Allah navê te şirîn e Vî dilê min dihelîne Cemed diçe av dimîne Fanî dunya kul û şîn e. Kanê dilber mem û zîn e. Kanê mehbûbê Medîne. Kan peyxember û nebî ne. Fanî dunya kul û şîn e. Çi feqîr û çi zengîn e. Ezraîl wê rih bistîne. Edla Rabbul Alemîn e. Fanî dunya kul û. şîne. Roja mehşer heq dîwane. Zulm ji kesî re namîne. Dil bêçare can xemgîne. Allah navê te şirîne. Belê em derbasî qesîda Ehmedê Xanê bûn. Belê kerem Seydayê. Ey şukrê te cewhera zebane wey zikrê te sayqala cenane. Ey wahidê bê şerîkê yekta wey wacidê bê nezîr û hemta. Ey baqiyê bê zewalê daîm wey hadiyê bê fenayê qaîm. Ey xaliqê erd û asîmanan wey xaliqê cumle îns û canan. Mulk û melek û felek bi carek bil cumle te çêkirin tebarek. Subhaneke kullema xalaqte ehsente fekeyfe ma felekte. Her çi ku te çêkirey nîkûkar, her yek di heddê xwe de sezawar. Ey şukrê te cewhera ziman e, wey zikrê te sayqala cenan e. Ey Xaliqê bê şerîkê yekta, wey wacidê bê nezîr û hemta. Wey saet xweş Seydayê delal, ev qesîde, ev helwetxane, ev camiya mezin a Hezro çiqa xweş li hev dû hat gelî temaşevanê hêja. Em digerin, em dişopînin. Dîrok û manewiyat û xweşbûnê cuda şopa me ye em dişopînin. Welat. Senetê welatekî çanda wî welatî ye. Belê, xwîdan û nûra çavê senetkara ye. Em jî li Hezroyê li gera xwe em bûn mêvanê ciyê senetekarekî. Gotin ciyekî heye, senetekî xweş, senetekî kevn, senetekî qedîm lê çêdibe. Me jî berê xwe da dikanê Em hatin li ser cila wî rûniştin. Me silav da û wan jî me qebûl kir. Xwedê ji wan razî be. Gelo li vî welatê Hezroyê ev birayê me nê ezîz çi karî dike, çi îşî dike? Lê berê ez ê ewilî navî bipirsim, em ê wî nas bikin. Piştî naskirina wî ez ê jê bipirsim gelo çi karî dike? Bila ji me rengî behsa îşê xwe bike, behsa karê xwe bike. Belê, navê we bi xêr birayê min? Navê min Fatîh e. Kekê Fatîh hûn ji Hezroyê ne? Em ji Hezroyê ne. Belê. Hûn çend sal e li Hezroyê kekê Fatîh? Wellahî ez piçûk bûm em li Hezroyê bûne yanî devê 200 300 sala de ku em li Hezroyê ne me xwe pê famî bûne. Ne were birayê min? Belê. Peki Kekê Fatih, me got birayê me senetekî îcra dike, şoxlekî dike. Keda eniyê, xwîdana eniyê me got îcra dike. Gelo em çi karî dikin? Wellahî em normalde em îşê cilê heywanan dikin. Belê. Feqet îşê me yê ku em pir bikin nemaye. Vî senetê hanê miriye ye. Zanî e. Îja ka vî senetê hanê me îdare nake. Belê. E. Ji ber ku îdare nake em ji xwe vir de wê de zî îş dikin. Te fam kir e. Pekî Kekê Fatî te got cil. Li hinek welata jêr tê gotin palik. Palgê kerê, kurtan. Dibên cil zî, dibên kurtan zî, dibên palan zî. Bi sê ziman ev ya tê gotinê herê, herê. Navê vî îşê me? Navê îşê me em ena li cem xwe dibêjin cilçî yan lan liz li hinkî ciya dibên kurtan, hinkî ciya dibên palan. Belê. Pekî mişteriyê te pir heye kekî Fatî? Mişteriyê min wela pir tune ye. Berê pir bûn. Di 2006 yediyê wan de Heya ena pir bû yan la nist vay îsal devê çar pênc sale ye yekcar bûye tinebûnê û yekcar diqede. Çima gelo? Wellahî ev herhalde ji ulaşimê ye êdî ji çi ye ez nizanim bar mar qediyane ji ber çi ye em nizanin yanî. Ne were. Belê. Pekî Kekê Fatî li welatê Hezro li navçeya Hezro ji xeyrî te ê ku vî karî dike heyî gelo? Na li navçeya Hezroyê ez bi tenê me. Û li hinkî qezayê Diyarbekirê ew ê dinê zî hene yan la nis li vir dera ê ku ez çê dikim ez bi tenê me e ji Farqînê zî tê cem min ji Mardînê zî tê cem min û ji Çewra Qulpê û Alî Licê zî tev têne cem min. Pekî Kekê Fatîh beriya ku te vî îşî dikir ku hevalê te li vî bajarî li vî navçeyê başqe ê ku hebû ê ku vî îşî bikirana? Hebû. Hebûn beriya min ez gava sabî bûm heft heb bûn. E, îdî ku ez xwe pêvamî bûm yek tenê ma min zî ji ber destê wî helanî ostayê min zî tehsîm e. Belê ji xwe min ê wî bipirsiyana. Hinek însan ji bavê xwe de elim e. Gelo min got tu vî senetî ji bavê xwe elî û tu ji kê elimî? Na wela ez ji tehsîm elimîm. Tehsîm zî ostayê min bû. Ostayê te bû. Ana sax e gelo? Na wela di qezakî de wefat kir Xwedê rehma xwe lê key. Amîn înşallah. Li temamê miriyê me înşallah. Pekê kekê Fatî em ê derbasî viya bibe. Em ê ji temaşevanê xwe erz bike. Gelo tu vî îşî bi çi malzemî dike, tu çawa dike? Kerem ji me re behs bike. Wellahî malzemê me normalde palas in. Û kulaf e û ew ke û çîl e. Em palasê xwe em normalde li vî çewrê hebe em li vî çewrê disîn û ku tune be zî em bi telefona eger Adana be eger ez te re bijim Adiyan be Adiyaman be Urfa be em malzemê xwe li wê temîn dikin. Em van çîla zî ji Mûşê tînin. Ji Mûşê tînin. Ji Mûşê tînin erê. Û wellahî ev kulafê hanê zî ev kulafê hanê zî ji xwe em cila bê kulaf çê nakin zanî. Ev kulafê hanê zî em dîsa zî ji Urfayê tînin. Belê. Û dirûtina hûn didirû hûn çê dike belê. Dirûtina dirûtina me zî a evî benê hanê ê mû ye. Belê. Zanî. Belê. Kîlo evî mû yê hanê em disînin bi 25 milyona. Belê. Ê wellahî. Ew e. Yanî malzemeyê te ev e. Feqet tişkî balgêşa min kişand, dîqeta min kişand kekê Fatîh. Te got viya mû ye. Gelo ev ya jî mû ye? Ev ya zî mû ye. Ev ya jî mû ye. Ev ya mû ye. Pekî pa kulav? Kulav zî heriye, heriya mêşina çêdibe. Ew jî mû ye. Na heriya mêşina çêdibe. Heriye ê. Heriye ev ya heriye û ev ya zî mû ye. Mû ji ew ê pas çêdibe, pazê reş çêdibe û herî zî ji mêşina çêdibe. Pekî yanî xusûsiyetiya wî gelo giş mû û û kulav û û hêrî ye. Xusûsiyetiya wî çima ye yanî xusûsiyetiya wî çi ye? Xusûsiyetiya wî ew e ku evana daye daye neqilîne. Evana li ber dûmanê didin, vana li ber tavê didin, vana li ber şiliyê didin. Evana xusûsiyetiya wî ew e ku vana di ber xwe didin daye neqilîne. Yanî saxlem in. Pekî kekê Fatî ez dixwazim vî jî bipirsim mesela ev pûşa te got ji Mûşê tê. Gelo çemê Muradê heye ji wê dirê tê gelo? Wellahî serê ava reş tê. Ji serê ava reş gundê mala Şêx Nûrşînê deh kîlometre bi alî Mûşê de. Deh kîlometre bi alî Mûşê de em çin li wê derê disînin jê re dibêjin gundê Mişaxşînê. Gundê Mişaxşîn. Kekê Fatî Xwedê pêxember ji te razî be. Te ji me re behsa karê xwe kir, behsa îşê xwe kir, behsa Malzemeyê xwe kir. Te me kir mêvan Xwedê pêxember ji te razî be. Rehmet miriyê te be. Em zî rehmet li dê bavê we be Xwedê ji we razî be ku we zî anî vî tiştê hanê bi me kişande telebzonê û we miletê pê da naskirinê. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî birayê min ê ezîz û delal gelî temaşevanê hêja em dikana kekê Fatîh bû behsa kurtan û palikê kirê çêkirina wî ji me re behsa wî kir malzemeyê wî kir tiştekî vî zemanî cuda ye vî cudatiyê Me xwest bi ve par bikin. Belê, tiştê xweş em bi hev re par bikin, em bi hev re bigerin. Belê temaşevanê hêja dîsa dema me hat dema çîrokê. Wan çîrokê me nê xweş û bihise û biqise. Belê îro jî ka ez ê çîroka ku Recep navêje em tev ehlê îmanê nin. Em ê behsa wî çîrokê bikin. Lê belê beriya ku ez derbasî çîrokê bim ez dixwazim vî Anektotê jî kes wer bibêjim. Hinek vî gotinê, hinek vî çîrokê daha doğrusu vî deyim û kelîmê bi yaniş mane dike. Dibên Recep ber nede binê te erd e. Aslında ev kelîme ne were ye. Ev kelîme rastbûna wî Recep navêje em tev ehlê îmanê nin. A heqîqî kelîma me, gotina me ev e. Deyîma me ev e, soza me şûr ev e, lê belê ev gotin jî ka hisa wî heye, qisa wî heye, em ê jî ka vêga dest bi çîroka xwe bikin. Çîroka me Recep navêjin. Em tev ehlê îmanê nin. Em ehlê îmanê nin, em yek in. Belê, kerem kin em bi hev re çîroka xwe, gotina xwe, hisa xwe, qisa xwe bi hev re guhdarî bikin. Kerem kin. Belê temaşevanê hêja em dest bi çîroka xwe bike. Me li serê çîroka xwe de got, çîroka me navê hefteyê li ser heqê ku dibêjin navê Recep em tev ehlê îmanê nin. Me got em ê li ser vî gotinê çîrokê bibêjin. Belê, dibe di zemanê ku Osmanî welatê Balkana kir destê xwe û feteh kir, dibe ew miletê ku li wê derê bû, xisûsen xelqê Arnawûd pirê asê bûn. Her carê wê komekî eşqiya Kom bibana û wê derketina çiya wê asê bibana li ber eskerê Osmanî. Dibê rojekî dîsa komekî ji Arnawûd eşqiyayê wî derketin serê çiya û li ber Osmanî li ber eskerê wî serî hilda. Dibê eskerê Osmanî dor li wan girt. Derketin çiya dor li wan asiya girt. Dor li wan eşqiya girt. Divê serokê van eşqiyana navî wî Recep bû. Divê eşqiya mêze kir cî li wan teng bû. Çi newal û neqeb heye li wan hatiye girtin daha nika xelas bibe, nika zin birevin. Xelasiya wan tune, divê wexta ku fehm kirin divê deng li esker kir. Recep got. Ka bisekinin, ka li me nedin, ka li me nexin, me nekujin, ma em tev ehlê îmanê nin. Tabî wexta ku tengayî dî riya îmanê girtin, riya silhê girtin. A Recep bi vî hawî gazî li eskerê Osmanî kir û ji xwe sîlahê xwe jî danîn, divê eskerê Osmanî wan girt hanîn bajêr. Zemanekî hindik di hepsê de ma ceza xwe gişandin, Piştî ku ceza xwe kişandin, dibê ev Recebê me rokî li qehwê, qehwê wê çaxê ne ku wek ê anayê, rûniştiyê behsa wî mesela xwe dike. Mesela ku wexta mifriza Osmanî dor li wan girtiye, guya behsa wî dike lê belê bi derewa behsa mêraniya xwe dike. Dibê Min wiha lê da. Me esker wiha kuşt. Me hingî zor da wan dibê eskerê Osmanî deng li me kir got em bi geden in, em bi zarok in Receb me nekuje. Bi hawê mêraniya xwe got Receb behs dikir. Lê belê hevalê wî yê ku rast bû, bê derew bû, meselê zanîbû para da nîzî Receb bû. Got Receb navêje. Em tev ehlê îmanê nin. Yanî ev mesele ne bi wiha ye, ne bi hawê tu dibê, rastbûna wî ev e. Yanî şikrê rastbûnê bi bîr va bîra Receb hanî. A gelî temaşevanê hêja, gelo ev şiklê ku olayî çêbûyî, ev şiklê ku. Receb ji heqîqetê ziviran derewa lazim tê em îbret jê bigirin. Kerem kin em ji qisa xwe em hisa xwe lînin. Belê, me got navê Receb, em tev ehlê îmanê ne. Me çîroka xwe bi wî havî qedand. Gelo em çi îbret û dersa ji vêna kêhlînin? Em lazim tê ji her gotinê berê, ji her dîroka berê em ji xwe re dersa hilînin. Belê me fam kir Mislimanekî di xeberdana xwe de gere rast be. Gere rast bipeyive. Gotinî wî ser rastiyê be. Derew di gotinî wî de gere tune be. Çunkî emrê Xweda jî ev e û emrê Pêxemberê Xweda jî ev e. Ma ne Pêxemberê Xweda di hedîsa xwe de wiha dibêje, Dibê ku mu'mîn dibi ku çikos be. Her kes ne comerd e. Malûm e viya tiştekî heqîqet e. Dibê mu'min, Pêxemberê Xweda dibê mu'min dibi ku tirsonek be. Her kes ne egît e, her kes ne cengawer e. Dibi ku jî tirsonek be. Lê belê mu'min tu carî derewçîn nabe. Tu carî derewçîn nabe. Çunkî derew Derheqê qerektera însan de yî. Derheqê şexsiyeta însan de yî. Belkî hûn dibînin însanê derewçîn ti qîmet û rûmetekî jêr tune, çunkî bawerî pê nayê kirin. Ji ber wê yekê însanê misliman, însanê mumîn lazim tê rast be, xeberdana wî rast be. Ne wek Recebê me yê ku di ciya de cîlê teng bû, Eman ji eskerê Osmanî xwest, lê cîlê fere bû. Mêrik behsa mêraniya xwe kir. Sankî ya li wî qewimî bû, sankî wî li eskerê Osmanî qewimandibû. Çunkî cîlê fere bû. Zaten pir carî însan di tengayê de rast xeber dide, Lê cîlê fere dibe dest bi derewa dike, bi xîlafê dike. A ji berî wê yekê gelî temaşevanê hêja em mu'min in, em ê rast bin, em ê bê derew bin. Çîrokekî di, hise û qisekî di dîsa em ê bi hev re guhdarî bikin. Temaşevanê hêja, temaşevanê rêwiyê welat. Em ciyê xwe ji dişopînin. Li navçeya, li bajara, li gunda em ciyê xwe ji dişopînin. Em rêwiyê welat in. Belê, li navçeya Hezro me jî hinek ciyê xweş me xwest em bişopînin. Gotin xanî û malê Hezro Bi çêkirina xwe ji welatê din cuda yê. Heqîqeten em hatin nava Hezroya kevn, ciyê ku Hezroya kevn malê wan, em hat sikakê wan. Lê belê di nava vana de xaniyekî daha zêde cudatir heye. Qonaxekî dîrokî li pişt me bi temamê xweşbûna xwe xuya dike. Hûn jî dibînin. Lê belê xalê min jî li kêleka min e. Ew jî dîrok e. Ew jî tarîx e. Ez ê xalê xwe nas bikim. Piştî nasdayîna xalê xwe der heqê vî qonaxê de gelo qonaxa kê ye? Çi wext çêbûye? Û derheqê vîya de dîrokekî, çîrokekî gelo heye tune? Em ê jê bipirsin. Xalê min navê te bi xêr? Navê min Xagî ye. Xalê Xagî tu ji Hezro yî? Ez Hezroy me. Çend sal î xalê min? 68 sal emrê min e. Xwedê Teala emrê xêr û bi xêr înşallah têk nesîb înşallah. Xwedê ji te razî be. Xalê min ê delal, min got em ana li ber qonaxekî dîrokî me ji temaşevanê xwe re wiha got. Gelo ev qonax qonaxa kê ye? Ev ya qonaxa mala Sêrdîn Paşa ye. Maleka mikemer bûn, maleka qedîm bûn. Belê. A. Sêrdîn Paşa birin çûn sirgûnê. Belê. Hikûmetê jê re got bibe huriyet wî got şerîet. Got bibe huriyet wî got şerîet heya wî. Şehîd kirin. Şehîd kirin. Xwediyê vî qonaxê ne were xal. Xwediyê vî qonaxê bi xwe. Belê. Peki ev qonax çend sal emrî wî heye? Ê wela emrî me nediye. Beriya me me nediye. Yanî tu dibê do qonaxekî pirrî kevne. Ji van malê Hezroyê malê kevne. Ne were xalê min. Sed sal heye. Belê. Sed sal zêde ye ne kêm e. Belê muheqeq. Peki xalê min dibê dengekî tenê cuda heye. Dengekî tenê xweş heye. Li ber vî qonaxa dîrokî, li ber vî qonaxa qedîm, tu jî kilamekî qedîm, tu kani ji xwarziyê xwe re pêşkêş bikî. Gelo tê kîja kilamê bibêje? Ez ê kelama Şêx Zar ji we re bim. Ema li qisûrê mezin nekim. 20 sal em kelam negotiye. Piştî ku hatine û ser çavê min re hatine ez ê ji we re bijim. Wey çavê te ruhê te sal bi destê te ramîzim xalê min. Ez ê mîkrofonê teslîmî xalê xwe bikim. Û bira xalê min rûne gelî temaşevanê hêja. Bira destê xwe bi ber goyê xwe û bira bi koku bîne. Lê lê dê rebenê sebeye şereka li me çêbû Dewakê li me qewmê li şehîdê gazê li gola newêrê wê li tixbê Îranê bi hevdeye. Hele bala xwe bidê li ber çavê şehzar delalê malê Berxê mala baba direbîne destê kekê min da xarîn te ye. Lala bira meştera nedigo berf û bagera welatê me serhedê zor û zehmet e. Hunda kiriye rêka memleketê me ye. Lala bira mijtera negot meçesê tawir eskerê dewletê Dijminê serê kurmanca wa li peyteyê Xêrxwazî xêra te nîne cabekî vekirê Celaliye bibê Şêx Yaz mala te mîrat be Me darbekî dane li beşna şêzdar delalê malê berxê mala bava Merîna kekê me kur û xezar e dayê bê fayde ye. Xey. Lê lê dê rebinê sebeye şereka li me çêbûwe Dewekê wêr me qewmê li şeydê gazê li gola newêrê li tixbê Îranê wê li mexelê qaza nobetayê. Mêwagirê kulê bikeve mala Kerîm Efendî tev û fesad û şeytanê di kurmanca dane pêşiya aleya bilîsê tabûra Wanê keşiyandiye ser berxê mala baba beriya 24 saetayê. Xêrxwazî xêra te nîne cabekê vekirê Celal ya bê Şêx Yaz mala te mîrat be. Me darbekê dane li bejna şêzar delalê malê berxê mala baba ji êvar da kuştine firyarê nabirasê dewleta Xey. Lê lê dê rebenê sebeye şereka li me çêbûwe Dawakê li me qewmê li şeydê gazê li gola newêrê li tixbê Îranê wê ber dubare çiqa nerme. Hele bala xwe bide pay zerîkê erdê bi ser me da girtiye felanî şermê. Şêzar bi sêzenga giregazî got Şêx Evrehman bira çêve çêve xebite. Navê revê ji mala me re çiqas bibêjî ev qas şermê. Şêx Ebdurehman Gazî kir got Şêzar bira gura mîrata şerefna lê tilîpê çîkê me xistiye. Qetiya min a cixare ji berika min derîne cixarekî çêkez bikişînim ê birînê canê birayê te germe. Lê lê de rebinê nabe wele nabe. Dengê xopanê gula ketiye geliyê newêrê li ser berxê mala bava safî nabe. Le birayê te son xariye la ez bê birîna xwe xilas bibim. Hevaltiya kurmancê bêbext Çûna Îranê ta bibe dê li min to bibe. Ew ê godarî bike Xwedê pêxember jê razî be birajma. Em li navçeya Hezroyê digerin. Lê belê li Hezroyê ji me re gotin ciyekî me nê dîrokî, girê me nekî dîrokî heye, ziyareta me heye. Me jî şopand. Em hatin ser vî girî, ev ciyê dîrokî. Li rexê me birayekî me ji Hezro li rexê min e. Ez ê jê bipirsim, gelo ev ciyê ku em lê ne kê derê? Kekê me em li kê derê ne? Em ena li ziyareta Tercilê ne. Yanî girê ku em lê ne jî Tercil e? Eh, Tercil e. Belê. Bi aliyê Hezro ye. Belê. Belê. Pekî birayê me ev tiştê ku li pişt me çi ye? Ev avayî çi ye? Ev ya zêde melûmata min tune bi xwe. Em viya karan bibêjin yanî ji devê mezin a ji devê ew ka. Belê. Ev ya ziyaret e yanî. Belê. Ziyareta çî kekê min? Ziyareta ew nexweşê ku cin digihîjin wan. Belê. Genelde ji ciya tênê li vir dera radizên piştê razanê dibin cin ji wan diqetin yanî. Gelo pekî ev însanê ku di vir de ji kîja tarîxê li vê derê mayî? Yanî havê ku tu dibê ziyaretê demekî turbe yî. Gelo ev însana Müslüman bî? Ev însana însanekî salehê zemanê berê bî? Derheqê vê de zanebûna te heye birayê min? Belê, ev ya em karin ewa bibêjin yanî ji li gor ku mezinên me gotine îşaretê ku ew kê ê xiristiyanî tê de hene. Belê. Yanî dibe ku salehkî ji dînê Hezretî Îsa aleyhîsselam xiristiyanî be. Belê. Û dibe ku belê dibe ku yanî Musliman be zî şehîd be zî. Belê. Yanî zêde ew tune yanî melûmatkê me zêde tune ew. Yanî sehiyetekî zêde tune. Pekî merekane bê gelo ev dêr bijî belkî. Ev ya ji merekane bike kêm. Belê belê ji xwe dibêjin yanî dibêjin kilîseye be zî belkî yanî cî îbadetxane be zî. Belê. Ev ya zî tê gotinê. Ev ya jî tê gotin. Pekî ez kekê xwe viya bipirsim. Dîqeta min kişand, balkêşa min kişand li pişt vî avayiyê hinek xirabe henin, şûna kelehê heye. Gelo ev jî eleqa wî bi vê derê heye? Belê miheqeq heye. Çunkî ev ya ku dibin kela Tercilê. Belê. Qelek ku dibêjin. Belê. Ev ya aydê li wê derê ye. Yanî li vir şeher bûye dibêjin. Belê. Şeherkî mezin bûye yanî di tepê de. Gelo ew kevn e Hezro kevn e? Wellahî em karin bibêjin yanî ji Hezroyê kevntir e. Kevntir e ne were birayê min. Pekî mesela di nava kelehê de mesela avayî henin kekê min? Avayî miheqeq hene yanî qalintî hingî ew kinin feqet meriv zane ku qalin ew hene avayî hebûne. Yanî bajar bûye. Bajar bûye. Pekî kekê xwe de ez viya dawiyê bipirsim. Em ser rê hatin wexta ku em ketin deriyê vê derê em hatin vê derê hinek dar hebûn. Hinek darê ku mesela pirî yaşê wan mezin hebû. Gelo wan darana jî ka di zemanê vana de ecêba hebîye? Miheqeq îşan dide viya. Dibe ku ê wê zemanê bin, dibe ku bîna sed sal. Ena ku meriv li wan mêze dike, miheqeq sed salkî emrê wan heye van dara. Yanî viya jî îşan dide ku li vir dera cîkî tarîhî ye, cîkî pir kevn e. Kevn e. Belê. Belkî cihekî kevn e. Kevn e. Pekî pir însan tê vê derê kekê? Wela tênê. Yani genellikle royê çarşema tênê. Yani ev ya jî tilsima wî ye. Belê. Yani royê çarşema tênê nexweşê xwe dibin hundir, didin razanê piştî wî. Hingî ro e dibêjin ku wextê ku nexweşê me ji cina dûr dibe yanî cin jê dûr dibin ewa pencekî xwe nava milê wan îşaret dibîne. İşaret dibîne. İşareta zî ev e. Gelo ji her derê tên yosa ji mesela ji vî herêmê tenê tên? Ê ku bihîstine, ê ku bihîstine mesela li memleketê xwe pirsîne ew kirine têne. Yanî her derê dora Diyarbekirê ji Îstanbulê yanî ji Tirkiyê têne. Tên vê derê. Belê. Belê Xwedê pêxember ji we razî birayê me. Sağ Xwedê ji we razî be. Gelê temaşevanê hêja digel şênayî û darê dîrokî me got di riya wî de Wexta mal ser riya xwe me dî, digel ku belkî got rîwayeta birayê me got dibi ku kilîse bi dêr bi, dibi ku însanekî saleh zemanê pêxemberê berê de ku mabi, dibi jî ka şehîdekî îslamê li vê derê bi. Lê belê însanê ku cin nexweşî lê heyî tên vê derê got li vir tê radizên. Feqet esil li pişt wî jî me got Avayê kelehê heye, avayê ku di nava kelehê de ji xuya dikin. Demekî ev bi temamî cihekî qedîm e, cihekî kevn e. Bi vî kevnbûna wî me xwest em bişopînin, bibînin. Belê, em hatin dawiya gera xwe li navçeya Hezroyê bi vî cî, bi vî ciyê cuda. Destê me ji Hezro nabe, destê me ji deşt û welatê Hezro nabe, destê me ji we jî nabe gelî temaşevanê. Ca lê belê Dema me qediya em hatin dawiya dema xwe, dema rêwiyê welat û gera Hezroyê. Welat fire ye, welat xweş e. Em jî lê digerin, bi van xweşikbûnana em jî dibînin, hûn jî dibînin, em pê kêfxweş dibin. Lê belê dema me qediya. Li ciyekî di, li ciyekî welat, heftekî di dîsa em ê li pêş berê we bin. Lê belê vê demê, vê ga emanetê.